برێز گولجان قاچماس داخویانیەکی دێدێ دبێژێ دەمام دبێژن یەکێتییا نەتەوی مەبەستا me ne tenê yekîtiya netewîya gelê Kurdî lê a hemû gelan e. Hey porkurê ev kîvê zanebûna hanê dayî te? Hey porkurekî ev îla porê te serê te porê te kur be. Ev kîvê ilm û mecrifeta hanê dayî te? Yekîtiya netewî mebesta me pê ne tenê yekîtiya Kurdayî yekîtiya hemû gelayî. Ereb ha xwasa sal yekîtiya xwe pêk nanîne tevlî ku civatê wan heyî dewletê wan heyî têjmin ra bi her ereba bikî yek tê Tirka bikî yek di hundirê Tirkiyeyê û derveyê Tirkiyeyê têjmir Farisa bikî yek têjmir Kurda tenê dikarî Kurda bikî yek îla porê te bi ser te dikur be erê wela. Kurdê bakur dengê xwe nadin te hey dew partî hey Çeqilmaz partî hey vir partî Kurdê bakur dengê xwe nadin te 20 milyon hene bere 10 dengê xwe bidin te bere 10 din dengê xwe nadin te ya ji xwe re dihêlin ya didin partiyê din. Tijmir hatî behsa çi dike? Ev çi tiştê wilo şeqlo peqlo teqlo meqlo xwaro maro ev aqil ev mecî ev zanebûn ev kerleşme weş Qur'anî ye. Yekîtiya netewî de bere navê wî çi ye Deqê Kaba Betlê Zilama Ehmed Qeremûz serokê kenekê derkeve jêrbêjî ya dê heyranê Qurbanê stara Xwedê li te bi ev çi gotin motnê hanê ne ev çi tiştê tewşo mewşo ne yekîtiya netewî yekîtiya netewî yanî mebesta me bi yekîtiya netewî yekîtiya gelê Kurd e. Şîşeme ji yekîtiya gelê din e. Devere derkeve ha ez zilama bibînim ez meaqila bibînim ez rewşenbîra bibînim bere werin bersiva vê xanima hanê bidin vêya bi zanebûn tu nikaribe bi iqna bike ancak bi vî rengê hanê tu jêrbêjî heriya dê her malka xwe rûnê ji xwe re zaroka çêk û ji xwe re karekî bik û ji xwe re bixwîn û dinyayê bibîn van tiştên ku ji te mestir tê din neaxif van meseleyên ku ji te mestir tê din neaxif ev ji te mestir in. Yekîtiya netewî ne tenê yekîtiya Kurdayî ji milletê din jî bikî yek. Ya dê heyranê Qurbanê rûnê bi eqil rûnê û carekî din van tiştê wilo tewşo mewşo neaxif.